Hana ne ya ewil e. Wek Komela Wînegirîn Fotografiya Sûrî me berî niha sê çar çalakiyê wilo çêkirine. Ya dawî di roja wînegirînên cîhanê de bû. Li Swêdîkê di vera Dêrikê bû. Me li wê derê misewir andamê me yê komelê hene em çûn wê derê ji bo sûretê deverê bigirin. Gund tewtîqa seqafa wî gundî bikin ka gund çawa hatî lêkirin. Yani tewtîqa hedara mentiqê bi erebî wek jêr dibêjin em dikin. Îro jî em hatin vê derê me tensîq bi hemla a biskilêtar kiriye. Me biskilêt anîne me dane andamê komelê. Derketin em hatine derdora gundê Amûdê. Gundên Êzîdiya hene, dîroka wê heye, seqafa wê heye. Em dixwazin vê tiştî bi diriya kemîrê xwe re em biwesiqînin. Em Cemiyeta Taswîr Fotografî tê de dişuxulin. Em îro hatine çalakiyê xwe bi gundewarê Amûdê çêbikin. Taban em ê herin çend gunda, sê çar gunda em ê xizayê bisewrênin, zaroka bisewrênin.